Torpolî Osman xera kiriye ji bo navê namûsê Kurda ye. Toz û gubar erdê ket. Topêlê terlana min. Ax ez gulum ez gulim ey ez gulu kama filim ey. Te reşê miro fenarî çavê lê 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 vê leylanê. Bihar hatiye gundê me, sor û zer bûye çiyayê me. Li bajarê Serhedê li quntara çiyayê Araratê me, li Gilî Daxê me. Weke hûn zanin di beşên borî de belkî bê bîra we, em hatibûn van dera, zivistan bû hingê serma bû, berf û baran bû. Vêca hingê têra xwe ez negeriyabûm û pir jî cê min dîbûm. Îca niha ez bêm qey ez heyfa wê derdixim, li van dera digerim. Her der şînkayî ye, zozan e, dengê çivîka tê û li vê derê dîsa em ê li denga bigerin, herin bi jina re em ê xeber din û li ser dengbêjiyê, li ser kilama, li ser wextê berê em ê bipeyvin û dengê xweş bibihîsin. Lê ana ez dixwazim piçek li vê derê, tema vê derê derînim û piçek li kemana xwe xim. Merheba apo. Merhaba, merhaba. Çawayî baş î? Wele boş im. Merheba Qet ji te çawa bê me dest te. Boş. Çawayî baş î? Boş im, boş im. Ser çava re hatî te xêr e viro. Xwedê ji te razî be. Wela apo ez li van dera li gunda digerim ji bo bernameyek dengê jina qeyd dikim û dengbêja digerim. Ya tu nas masê te li van dera li gunda jin jinê ku wisa kilama dibêjin dengê wan xweş kes heye ku tu nas dikî tu ji min re bêjî ez herim wî gundî. Hovîn heye hovîn. Xweş dibêje. Dengê wî xweş e. Dengê wî jî xweş e. Aha. Havîn min jî bihîstiye. Dengê havînê dibên zaf xweş e. Er. Ê baş. Ê tu diçî gundê xwe niha? Er. Ê em bi hev re herin apo dibe? De kerem. Ê baş e. Ka. Tu jî kilam milama nabêje apo? Ez jî dibêjim. Ez jî dengbêjim. Tu jî dengbêjî? Er er. Navê te bi xêr apo? Navê min Îsa ye Îsa. Îsa. Ha. Îsa Bêrîvanê. Bêrîvanî, Îsa Bêrîvanî. Tê kilamek ji me re jî nebêje apo. He em dengê te jî qeyd bikin. Ez ê bêjim çi? He? Ez ê bêjim. Ê baş e. Delal Delalo deliko Xudanê şîşxanê topê rimê danzdeh mêmiko Bihare malê te pirwêla te hindiko Cem êl eşîra mala bavê me gulî bira Xwedê ne tû ne tu tiştiko Merê reşî dor qirtiko Cem min re bena Xwedê fenanî sêvê xertizê Li henorê bê leçûkê porteqolê dortko lê xurê kolpîranî bê qalikî bê dendiko Beranê kelî kurî wî dudilî çar gurçiko. Delal. Delalo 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 alo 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 delalo delalo Wala kilama delîl de kilama dewrîşe şî evdî xoş û delalê wê dilek keçkekî ketiye û wî ser bire şoxo dûjin herek terekî dûje mîjo ho gotî ho nizim te xweş hot ne hot. Zaf xweş bû apo. Saeta te xweş. Îca apo ev kilama delal ji devê jinekê ve hatiye gotin ne wisa? Jin jin behsa mêrê dike yanî. Abo mesela keçkekî dilê wî ketiye yekî jê re gotiye delal a xwe re ew jî dengbêj ye xwe re rûniştiye gotiye. Îca apo tu kerapetê xeco zanî ne wisa? Ez zanim. De min navê wî bîstiye. Te navê wî bîstiye. Tê li ser kerapetê xeco çîrokek tê gotin. Tê pirî feqîr bûye îca ji gunda derbazî gundê dî dibe ji xwe re digere dengbejiyê dike. Îca pirî feqîr e piyê yanî sola wî pêlava wî îca diqete ji hev wisa dikeve ji saza xwe têlek vediqetîne û bi pêlava xwe girê dide, dîsa wî pêlavê dixe piyê xwe û dîsa di riya xwe de didome. Îca ez ê meselê bînim ser ewkê. Yanî dengbêjên Serhedê yê van dera debara xwe çawa dikin, yanî tê ew dîwan û ew mîritî filan bêvan nemayê dî. Yanî ewka xwe debara xwe çawa dikin van dera? Niha te re bêjim niha min 15 soletîya xwe de kilom gotine. Belê. De wî çoxî hinek cîn û yosox û jamoso dawot o do eko no dengbêje kurmonco eynî nûro gotina te hema heta mirinê têles çimkîk çave te belekin ez heşte dikim çave te belekin bê pere dûje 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 roduwe xwe ro birçî diçe molix jino wî dû te çi onî dû qe min tişte neonî. Mesela Zeki Miren, İbrahim Tatlıses çi dîn? Ew jî dî gözlerin ala kaşların bilmem nasıl ewo o pêşe pere ho dun. O da evo heqe me tene ne yani Türkiye'yi da. O bir teriyam koşa da mone her ko binê re teze teze Diwe ew jî diho zeman gihîştî. Belê. Apo kilamê te bi xwe hene ê ku te çêkirî. Gava tu dixwazî mesela tu dikarî kilama li ser hineka bêjî. Erî mesela. Tu dikarî li ser min jî bêjî navê min Rewşan a Apo. Ez nikarim nava te têxim lê ez bejim mejno te bêjim. Ê tamam. Tu bikaribî yekî. Elê kinê ez bala xwe didime kina min ji derketiye. Konyê jêlva tê xwe de jîne Ahoya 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 Ji xwe çava belekin Bejna wê topa gulovera nîvçeya Bayê qulbê lê dixe şê şê biska ser netika kara keverda şûda we gerîne Lê rewşanê Avirê te nekevine kokê dara xwe gunene ji dara dirizîne Xezala min î Tu gulî berbêna min î Îca apo. Ê tu ser çavor hodiya me dor riya me jev biqete. Xwedê ji te razî be. Gelek spas ji bo dengê te xweş te got. Apo ez ê niha herim cem dengbêj havîn îca te got ez kî alî ve herim dikarî bêjî. No ez ê ho herim. Te vê riyê de ros rosina herî zûzon o. Tamam. Te pirskî te vî viro keçkek heye hovîn kilomo dûje yê te nîşandin. Ê tamam. Te viro te bînî nêzîk e ji hema o van zûzon honî te nêzîk e te bînî. Tamam. De zaf xatirê te apo. De ser çavem ser serem. Ez ê bala xwe didimê delalê dilê min şare şarê nijdî nêre Ez çûme ser pêşê min ê lê dinêrî pozê delêlî quloze xeyîcek peya nawe Ya rast gelek caran afirînera kilamê jin bû. Niha hê jî kilamên ku di nav kurdan de gelek bi nav û deng bûne ji devê jinan ve tên gotin. Weke Lawkê Metînî, Derwêşê Evdî, Ehmedo Ronî. Mirov dikare van mînakan zêdetir bike bêguman. Selam aleyküm Metikê. Erê wele ez kurmanc im. Merhaba. Ey merhaba. Çayê xatikê baş î? Wala baş im qurbana te me. Tu ji baş î? Baş im wala Xwedê ji te razî be. Dawinê me hene malê. He. Verre çayekî bikelî min rojî ne. Wa tê tê me bikî mêvan. Ha ça linge te ser çav e. Ça meriv kurmanca dixe nêvan, misilmana dixe nêvan. Wala em jî ji rê derbas bûm me çav bi kona ketin îca me got em serîkî li we xin ka hûn çi dikin çawa ne halê we bipirsin. Wala te hale me em çiyan in ez tenê me. Tu tenê li vir? Heşt qîza min e giçûne mêr kirin ez tenê me. Kurê min çûye Îstenbûlê min nawe xwî. Wala em tenê ne û em ê dorix dik. Îca tu çi dikî li vir tenê? Ez bikutim, em pê dirûşin, em hasilê hildidin û em gihê diçinin. Heta em havîna xwe derbas dikin û ji em bar dikin diçine Îdirê. Ez 52 salî me. Em û wî 52 sal e me em gi koçeriyê diçin. Em germê de nikarî darekin. Îca ez jî Seba kilama digerim xatî. Dengê jina digerim, dengê jina tê kilamê berê dibêjin. Ez vira dûjim yek nizane bira dernekeve televîzyonê. Bi te nav dengbêja da. Dengbêja xera neke. Ê hûn li vir wisa tenê ne xatîkê. Îca kemana min heye. Ez bi kemana xwe re wisa digerim, carna jî kemana xwe lê didim. Dixwazim kilamek ji we re jî lêdim li wê derê. Hey ku we kilamek ji min re nego, ez jî ji xwe re Piçek saza xwe lêdim ji bo we. Tabii tabii em zaf zaf serîş dikin. Xwedê yardım e te. Xwedê ji te razî be xaltîkê. Serçav nêşî. Te kilama mala bar kir çû zozan tu zanî? Mala bar kir lê lê. Tu zanî apo? Niha tu zanî. Ox! Berê jin gava buhar dihat, gul û beybûna çîçeka berev dikirin, îca dixistin nav kincên xwe da ku bêhna xweş ji bedena wan ji kincê wan bê. Bi rastî jî bêhna vê derê pir xweş e. Were gedelo lo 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 gedelo lo Gede heyran qereşê bişewite loy loy bax bîne Gedekê misiyarê bozekê loy loy deqdeqîne Gede heyran miştera negotim direvînî newe mala mamo bêbextên loy loy mişte distîne Ay gede lo lo şuxul bi tena be Xelq û alem bibêne bê wezna bêjim gedekê min xerab e. Loy loy gede lo lo gede heyran navê gedekêm loy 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 min nûrax e. Sîng û berê mij gedekê min ra belek berfa Qerecdaxê loy loy şax bi şax e. Wezê nedame gedekê dilêm tê da wezê girtim dame lawê axê lo teresekî bodaxê. Ay gede lo lo şuxul bi tena be. Xelq û alem bibê nebê wez nabêjim gedekê min xerab e. Hûn herin li kîjan bajarê Serhedê, Wanê, Qersê, Bazîdê bêjin hera li van dera dengê kê xweş e, weke jin dengbêj kê heye wê ilim behsa Havînxanê bikin. Em îro bi Havînxanê re li vê derê nav gul û sosina nav mêrg û çîmanên Serhedê Kurdistanê em ê piçek sohbet bikin. Merheba Havînxanê. Ez dixwazim destpêkê de ji te bipirsim. Kerem ke. Tê berê qaydeya hînbûna dengbêjiyê şagirtî bû. Yanî tu dibû telebe Belê. Li ber destê dengbêjek Belê, te xwe belê. digihand, tu Belê. hîn dibû kilama. Belê. Îca tu jî bû gelo şagirtê hineka? Ez bi xwe nebûme şagirtê hinekal. Min li berê da stranê li dengbêjî li şila min li kişand. Gelekî hewasa min li pê dihat. Êdî li min xwe re ez bêjim mal da biçûma govendekî, biçûma cîkî li merivê xwe. Min xwe re li stranê li issa dibêjin. Min tu li ber destê şagirdekî ew ders hilneda. Kilamê ku tu dibêjin gelek giran in. Yanî meqamê wan jî peyvê wan jî zehmet e. Tu çawa hîn dibî vana? Yanî Xwedê daye çawa ye? Bi dayîna Xwedê ye lê li malbavana li diya min de li gele dengbêj hene. Li malbavan ya li bavê min de li gele dengbêj hene. Dengê diya min li pir xweş e. Êdî li eva kara gele dengbêjê, li gele stranbêjê lez bêjim dengê wan cuda, dengê min li hê baştir, dengê min li xweşiktir hene. Lê êdî li hê li nehatin naskirin. Hinekî bi nav kurda de, bi nav me li eşîrê de hinekî li hal bi kulfet re Dibêjin nal bira şerm e êdî. Bi kulfet rabe li ça strana li bêje, ça li dengbêjiyê bêje. Ez bawer im kêmasîke mezin dibe. Min yek ji te bipirsiya. Kerem ke. Tê di navbera kilama da çi dibêje jê re? Hawîn tê kirin. Hawîn. Yani mesela dengbêj disekine. Belê. Ê civatê de wisa hî wisa Bil hev di re dibêjin. Ka dîsa bêje, dîsa bêje. Ez hîn qene. Şevavê, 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 şevavê. Zozana Xwedê lalo gula ji gulê bîne Min ê bala xwe didayê Romê qurto sê leşkero jêr datîne Wezê dikim têlî şemamo dilê xwe birevînim De belkî ji min hestîne Berîndarêm, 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 berîndarêm de wê bejnê wê gewrê Ketime bereka sînekê gelî gundîno rêzê gundayê De xêra mala xwezila Tu bûka mala bavê min biyay kawê Heyfa min ê tê wê heyfê de çewa girtin dane ne merdî mêrayê De megrî melorîne wan hêsira ser sûretê sor gerdana zerdane barîne. Keçikê Xwedê rûme do mam xaliq jor kerîme Berîndarêm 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 de wê bejnê wê gewrê Şevavê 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 Dewezê çûme Entabê di kanê ji kanê wele wenda Dewezê têlî şemama dilê xwe ra bînim qotikan û qontaza Nana wele wezê jê ra bînim qontalê zenda.